Ku dest pê kir ji dehê cotmehê de heta roja îro ew hemleya berdewam e. Hemleya ku ku pirsgirêka ya Kurdî ya jî çareserî ji bo pirsgirêka Rêber Apo, ji bo azadiya Rêber Apo û çareserî ji bo pirsgirêka Kurdî ya siyasî. Ew hemleya heta roja îro berdewam e. Di nava wê hemleyê de 74 dewletê dinyayê bi vê hemlê virabûn bi hemû çalakiyê xwe. Yek jê çalakiya kom bû. Li hemû bajara ser me da heft roja li erdê ma. A din çalakiyê ku dest pê kirin greva birçîbûnê di zindanê Bakurê Kurdistanê de ew hemlaya heya dayikê bi nobetê edaletê girtin heya roja îro berdewam e. Nemzeyê ku hatin kirin, meşê ku hatin kirin, ya din nameyê ku jina ji bo Rêber Apo ew helwestê xwe, ew agirê ku di nava xwe de çawa karîbû binivîsan danaya, ew dayikê ku emrê wan 50 60 sal digot em nikarin wan nameya binivîsînin ji ber nivîsa me tune ye. Lê ema em karin wê agirê dilê xwe bêjin em çawa karin rêberê xwe azad bikin û em ê ser piya bin û em ê li qada bin. Ji ber vê yekê jî ew hemlaya heya vê kêliyê berdewam e, ne tenê heya 15 Şibatê bû. Di nava vê hemlê de ew nameyana îro bi bineya 8 Adarê ev hemlaya me got em ê daxuyaniyekê bidin wek tevgera jin û hemû rêxistinê ku hazir in ji bona em rakînin hemû dinyayê. Ev xeyalê Rêber Apo, xeyalê ku ji bo hemû jina bû, ji bo azadiya hemû jina bû, îro raman û xeyalî pêk hatin. Jinê ku nikarin binivîsan danaya, îro namey ji bo Rêber Apo nivîsandine. Îro bi hezaran namey hatine, ne tenê nameyê îro li pêşiya me ne. Bi helwestê jina, bi agirê nava wan ê ku perçak canê xwe dan ji bo vê projeyê. Ev proje ku êrîş li ser çê dibe ji 45 sala diye heya em bêjin destpêka şoreşa Rojava ji 13 sala diva çê bû ket sala xwe 13 de. Ji ber vê yekê jî ev nameyana em diyarî Rêber Apo dikin. Mîmarê azadiyê di destpêka 8 Adarê de em lê pîroz dikin. Ê gol mafê jinê xwedî derket, ê gol azadiya jinê xwedî derket, ê gol îrada jinê xwedî derket, ê go hiş jin bibe îro xwedî helwest, xwedî maf, xwedî sekin, îro parastina xwe bikin hemû qada de, li hemû çeperê şer de. Ti kes îro nikare xwe li pêşiya jinê bigire. Yek jê dema ku em dibêjin 8 Adarê, 8 berxwedanê, 8 tekoşînê, ew 8 ku me nizanîbû bingeha wê ji ku de ye. Çima digotin rojek cîhanî ye, lê ema ew roja cîhanî ji çi hatibû, çi bingehayê bû me nizanîbû. Ema fikr û felsefa Rêber Apo me nas kir wateya wê rojê çi ye, çi bingeha wê ye, çi giraniya wê ye, çi qa jin hatin qetilkirin, çi qa jin hatin tinekirin û li kûdekê, li Amerîka, li New Yorkê di mamelê herî tên xuyakirin. Ji ber vê yekê ne ragihandina wan, ne em bêjin hikûmeta wan, ne ji aliyê siyasetmedarê wan ti kesî ranegiha. Tenê îro 8 Adarê em zindî dikin bi van jina, bi tekoşîn û berxwedaniya van jina. Wê ev tekoşîn û ev berxwedaniya jî berdewam be heta ku em bigên azadiya Rêber Apo û azadiya hemû jinê bindest, azadiya hemû gelê bindest. Dîsî jî bi boneya 8 Adarê ev roja pîroz em li mîmarê azadiyê pîroz dikin. Li girêlayê serê çiya, li girtiye got zindana di îro di greva birçîbûnê de li nêzî sê me. Li hemû hevalê min ê çeperê şer de, li jinê kedkar, li hemû gelê welatparêz gelê Golseraxa Rojavayê Kurdistanê mane şehîdê xwe bi baxa xwe hatin girêdan li wan pîroz dikin. Nabe.